Hemen xas palavano Barzani. Barzani. Tu agitî komandarê Kurdanî. Kurdani. Tu bagurdî azadarê meledî. Meledi. Navê te merason du ziyaretî. Ziyareti. Kurdistan te te firere madilê neyara. Neyara. Mele Rabbe gefu gure ruhistînê zulkara. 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 Roj baş xûş û birayên azîz. Em ê îro dereqa kitêba Azîzê Ziyo Profesorê me yî Delal xeber din ku dereqa 11 salên bûyîna yanî Barzaniyê mezin dema hatibû li Yekîtî Sovyet bi leşkerên xwe ve weke 600 kesî û ew hemû 11 salên ku li wê derê mane Azîzê Ziyo kiriye pirtûk, pirtûkeke dîrokî. Wextê amadekirina wê pirtûkê gelek arşîvên bi qîmet bi kar aniye. Ji bo ku hûn bizanbin arşîvên Yekîtî Sovyet çi awayî bûn, hinek arşîv hebûn vekirî bûn, hinek hebûn tenê îzna zanayan hebû ku destûra wan hebû ku bikevine wan arşîva. Hinek arşîv jî hebûn tam girtî bûn ji ber ku sirrên dewletê tê de hebûn. Lê Ezîzê Ziyo ev hemî arşîv jî karibiye bi kar bîne, heta yê girtî jî daye vekirinê û nimûneyên wisa geş, wisa delal di wê de hene di nav jiyana Mela Mistefa Barzaniyê Rêberê Gelê Kurd a ku li hîç ciya tune hûn ê îro di vê bernama me de cara pêşin bibihîzin. Hûn ê her wiha bibînin ku derheqa wan 600 kesan de navê wan yek bi yek di wê kitêbê de hatine nivîsar. Jiyana wan û ça hinek ji wan kesan li Sovyet zewicîne zarokên wan çêbûne û Ezîzê Ziyo bi wan re çend hevpeyvîn jî kirine dereqa bîranînê xwe de wana gotine. Û tiştekî herî giring jî ew e ku kesekî ji mala Bedirxaniyan Ezîzê Ziyo Bedirxan derheqa Barzaniyê mezin de kitêb nivîsiye û tê wê manayê ku cara pêşin em dibînin pevgirêdan heye du şexsiyetên mezin de Mela Mistefa Barzanî û binemala Bedirxaniyên mezin em vê pirtûkê eva sîmboleke ku wan her du malbeta jî bi hev re dide girêdan. Ezîzê Ziyo ji Qazaxistanê ye. Qazaxistan bingeha kurdewariya me ye û niha li Yekîtî Sovyet her karê kurdayetiyê yê hêja li wir tê kirinê. Niha jî ema îro 90 saliya konferansa 90 saliya akademîsyenê mezin Nadirê Nadirov tê kifşkirinê wê derê. Em ê van roja ser wê meselê di malpera xwe de jî çend înformasyona çap bikin ça derbas bû û mixabin du akademîsyenên me pey hev ji vê dinyayê bar kirin yek Kenyazê İbrahim Mirzoyev yek jî Nadirê Kerem Nadirov. Piştî rehmet lêbûyan me wisa texmîn dikir ku wê Kurdên li Qazaxistanê dijîn bişkên lê va em dibînin îro konferanseke ser dereceyeke gelekî bilind tê derbaskirinê ji serokatiya hikûmeta Qazaxistanê amade hene kes hene ji ronakbîrên me ku hinek ji wanan mamostayên zanîngehê ne li wir in kesên bi nav û deng li wir in û kurdewariya wan wisa bilind e ku her kes dixwaze çav bide wan. Em ê niha ser wê meselê mesela ser wê kitêbê em ê çend gotinan bêjin ku yanî wê ji bo we pir balkêş be. Hîç kes hetanî niha jî hûrgiliyên 11 salên mayîna Barzanî û 600 pêşmergeyên wî li Yekîtiya Sovyet nizane. Gelek kes belkî hinek tiştên li vir de wê de xwendine lê vê pirsê kûrayî em ê îro hinekî ronahîdar bikin. Dema ew leşkerên Barzanî ji hidûd derbas dibin têne Yekîtî Sovyet, wana li Qazaxistanê li Uzbekistanê piranî bi cî dikin. Her 20 25 kesan dibine gundekî û kontroleke pir xurt hebû li ser wan. Hetanî ew 20 25 kesên li gundekî jî nikaribûn pêwendî bi hev re çêkirana ji ber ku kontrol li ser wan hebû. Û di vê rewşê de kes haya kesî jê tune Ça di rewşeke ha de Barzaniyê mezin ji gundekî li Uzbekistanê derdikeve bê pasaport, bê pere û bê ziman, tu zimanekî rûsî nizane û berê xwe dide Moskvayê Kremlînê, li derê Kremlînê dixe yek dertê dibêje ez general filan kes im, tu kî, tu hatî çi dixwazî, ew jî divê ez general Barzanî me, hal mesela min ev e. Yekser wî dibine ba Xruşov serekê dewleta Sovyetê. Dema qisedana wan çend saetan Bira tê texmînkirinê ku mirovên ji wan re gelek lazim hatine û ewana dikarin siyaseta xwe bi destî Kurda li Rojhilata Nêzîk bidine pêkanînê. Û Xruşov ji wê rojê de dest ji Barzanî nakişîne. Pêşî wî dixe li Akademiya Leşkerî ya ser navê Firûzê dixwîne Mistefa Barzanî. Dûra xaniyek li Moskvayê ser cadeya Novoslabotskaya dide wî. Divê tu tu ê herdem li rex me bî. Ez bîr nekim bêjim ku ew xanî Bi saya hereketê xwediyê malpera me Zelîmxan Mûtsoyev ew xanî behs heye ku dixwazin bikine navenda çanda kurdî li Moskveyê. Zelîmxan Mûtsoyev xwedaye ber wî karî. Ji bo ku hûn bizanbin ew şexsekî çawa ne, şeş cara pey hev di Dûma Rûsyayê de hatiye hilbijartinê wek nûnerê Rûsyayê li Parlamentoya Rûsyayê de. Mirovekî gelekî xwedî qedir û qîmeteke pir bilind e. Ewa ew kes e ku dema Yanî rewş li Başûr û li Rojava xirab bûbû ew yanî alîkariya madî jî bi cemeke pir mezin alîkarî daye wan. Yanî bi ruhê xwe ve kurdekî pir mezin e bo me û ew xanî wek min got wê bibe navenda çanda kurdî li Moskvayê. Piştre danûstandinên Barzanî û Xruşov hîn xurttir dibin û Xruşov hîç sozeke cidî nade wan lê em piştî çûyîna wî ba Xruşov em dibînin ku alîkariya Rûsyayê, alîkariya Sovyet ji bo Kurdistana Başûr gelekî xurt bû. Yanî di şorişê de bi piştgiriya Rûsan. Kurd gihîştine wê derecê ku sala 1970 11 Adarê otonomî dane Kurda li Iraqê. Yanî hema bêje wan sala jî wek îro bû Kurd li welatê xwe cara pêşin xwe azad texmîn kirin. Niha em bêne ser mesela wê yekê ku Rûsyayê û Sovyetê dît ku pêwendiyên bi Kurdan re her diçe xurttir dibe. Yekî rojnamevanekî pir bi nav û deng Primakov, Yevgeny Primakov çend cara şandine nav şorişê. Wî çaxî wextê Mele Mistefa Barzanî vegeriyabû êdî Kurdistanê, Primakov gelek cara rastî wî hatibû yanî helwesta Yekîtî Sovyet gihandibû Barzanî, reportajên gelekî mezin kiribû ser rewşa Kurdistana Başûr. Ji bo ku hûn bizanbin Primakov kî ye, Primakov berî 30 sala wan dera bû hetanî gihîşte pîleya serekwezîrê serekwezîrê dewleta Rûsyeyê wextê Yeltsin de ew serekwezîr bû. Ev e resmê wan jî hatiye ya niha jî hatiye ba kek Mesûd Barzanî û li wir jî ew ê piş Pêş Primakov jî Zelîmxan Mutsoyev e ku min behsa wî were kir. Zelîmxan Mutsoyev bi Primakovê ser serekwezîrê Rûsyayê re hatiye li Kurdistanê rastî lawê Mele Mistefayê mezin Kek Mesûd Barzanî tê. Dora yanî kesekî din ê serekê ewlekariya Yekîtî Sovyet jê re digotin Sudoplatov bîranînên xwe nivîsiye di nava kitêbeke xwe de. Wê derê behsa Barzaniyê mezin dike dema li Yekîtî Sovyet bû bi leşkerên xwe ve bi pêş bi pêşmergeyên xwe ve. Sudoplatov li xwe mikur tê wê derê dibêje me ji wan 600 kesa sê kes bi xwe re dabûne girêdan wek ajanên me bûn yanî ser me kar dikirin û dibêje paşê em pê hesiyan ku ew sê kes êdî bi me re kar nekirin. Bi ewlekarî paşê pê hesiya ku Barzaniyê mezin yanî di hundirê wan pêş de pêşmergeyên wan de jî ewlekariyek hebû. Yanî ew pê hesiya Barzanî ku ew kîjan sê kes in ku bi Rûsa re kar dikin û lema jî ew êdî ji wê şûnda yanî danûstandinên xwe qut kirine bi Rûsa re. Yanî dixwaze bêje ku ewlekariya di nav Kurdan de jî gelek xurt e. Yanî ji bo ku hûn bizanbin Barzanî ji bo me çi bû, yanî em gihîştibûne wê dereceyê ku bi hatina wî ye Yekîtî Sovyet xasma ku dema hate Ermenistanê ji hatina wî em bi carekê ve guherîn, me texmîn kir ku xwediyê me heye ku Yekîtî Sovyet jî li pişta me ye. Di dema hatina xwe li Ermenistanê hatibû radyoya Yêrîvanê û ji wan re gotibû em çi alîkarî dikarin bi wan re bikin. Serokê radyoyê Êrêvanê bavê min bû lema ez vê meseleyê rind zanim ji min re gotiye. Bavê min bi erebê Şemo re nameyeke Rûsî amade kiribûn berî gotibûn heger dikarî vê nameyê bigihîne Xruşov ji bo wextê radyoya me bê zêdekirinê. Û piştî sê meha ji Moskowê yanî serokê radyoya Moskowê Ji serokê Radyoya Kurdî ya Ermenistanê re telefon kir. Got me wextê we du cara zêde kiriye ji 45 deqa kirine 90 deqa yanî saet û nîvek. Lazim e hûn bên wan hinek kaxaz maxaz hene gerekî îmze bikin û wextê zêdekirin jî gerekê yanî kesên ku li radyoyê kar bikin jî yanî jimara wan du cara zêde be û zêde kirin. Maaşê wan gi fînansekirin ser Yekîtî Sovyet bû. Ji bo ku hûn bizanbin radyoya me çiqas xurt bû li Ermenistanê jimara Azeriyan ji Kurdan heşt cara zêdetir bû ji Kurdê Ermenistanê. Lê radyoya wan 40 deqe bû ya me 90 deqe bû. Yanî ev tê wê manê ku ew radyo ne ji bo Ermenistanê bû ne ji bo Kurdên Yekîtî Sovyet bû lê ji bo Kurdên dervayî welêt bû, ji bo Kurdistanê bû. Hema wisa jî dihate navkirin ku ew radyo radyoya Sovyet e lê ji Êrêvanê tê elamkirin ji ber ku nêzîkî hidûdê Kurdistanê ye deng rind diçe wê derê. Û dora wextê ku Barzanî hatibû radyoya Êrêvanê yanî qelûnek dabû bavê min wek diyarî, qelûneke ku bi destê xwe çêkiribû ji qamîşan û ji wê qalûnê yanî diyar bû Rûsa ev gilî ji bavê min re gotibûn ku ev merikî aqilmend tenê dikare qelûneke ha çêke. Qelûneke wisa çêkiribû ku wextê şêr cixirê dikî navê yanî koziya cixarê xuya nebe yanî agirê cixarê ku xuya bibe dijmin wê bizanbin tu li ku yî wextê şêr wê bên hicûm bikin. Qelûnek ku serê wî pêşî girtî bû lê ji bo ku dû derkeve dora tevaya qalûnê qulqulkî kiribûn ku dû jê derkeve û serekê radyoyê Êrêvanê Ew qelûn biribû dabû wek diyarî dabû serekê Radyoya Moskow ya yanî Radyoya Moskow ya Radyo Sovyet ku gelek radyoyên ji bo welatên derve li wê derê hebûn, redaksiyonên wan li wê derê hebûn. Îja wextê Barzanî bi xwe negotibû ku wî ew kar kiriye lê êdî me zanibû ku eva karê destê wî ye. Yanî Barzanî ji bo me kesekî wisa bû ku hema nimûneyekî bêjim ez rojekî bi grûpekê re diçûme li welatekî Ewropayê Ji ber ku wan salan merî nikaribû bi serê xwe here, bi grûpekê re ancax bikaribû biçû. Biçûya yek hat nêzîkî min bû got ji grûpa we ez dibînim ku hemû ermenî ne tu ne ermenî, tu çi miletî? Ez jî şaş mam, min got ev ji ku zana heyra? Min got ez kurd im. Got kurd di wan sala nizanibûn kurd çi ye. Got kurd kî ne, çi ne, li kî derê ne. Min got kurd niha jî şer dikin yanê li Iraqê ji bo Kurdistana azad şer dikin. Ha got Barzanî, Barzanî. Yanî navê Barzanî me bihîstibû Sovyetê lê navê Kurdistanê nebihîstibûn heta niha. Yanî hinek ji wan kesan. Yanî ser vê derecê Barzanî bo me Ewqas mezin bû ku piştî hatina wî çiqas zarokên li Ermenistanê bûn navê wan danîn Barzanî. Û ew çû gelek ciya geriya jî di nav miletê xwe de çû gundê Heko nehiya Talînê, çû gundê Elegezê li nehiya Yanî wî çaxî nahî dihate navkirin Aragats yanî bi kurdî jê re dibêjin Elegez. Û nimûneyekê jî bêjim li Elegezê ereba wan dikeve nava heriyê ya gerek yê dehf din ji heriyê derxin. Barzanî bi xwe jî peya dibe dehf dide xelk dibêje heyran eva Tu Barzanî ya ewqas mezin î ça dibe tu rabî ji cihê xwe bê erebê dehf dî. Wî jî gotiye em gerekê kar her karê xwe bi hev re bikin. Yanî di nav me de mezin û biçûk û zana û kêm zana tune ne. Yanî em miletek in, em gerekî ser vê rê bin. Erê. Îja niha em bêne ser mesela ku danûstandinên wan kesên ku ji bi Barzanî re 600 kes çûbûne Yekîtî Sovyet, wek min got Kek Ezîzê Ziyo Bedirxan bi wan re întervîw kiribû, bi xanimê wan re, bi zarê wan re. Ez jî nimûneyekî bêjim, ez sala 2008 li Moskvayê radyoyeke kurdî vekirin. Ew radyoya ku ji bo welatên derva didan. Yanê texmîn bikin ku dema Sovyet de 120 zimana ji bo sed welatî bername çêdikirin, redaksiyonên radyoyê hebûn. Lê dema Rûsyayê de jimara wan kêm kirin ji 120 bû 37. Tenê radyoyek zêde kirin ew jî radyoya Kurdî ya Moskowayê bû. Îja wê derê yanî ewek hebû Navenda Çanda Kurdî Nadiya Koçoyî serokatî lê dikir. Got Têmûr tu dikarî rojê yekşema dersê zimanê Kurdî bidî li navendê. Ez çûm min wê derê çend mehan ders da, dersê zimanê Kurdî. Rojekê sê Rûs hatin, got em dixwazin Kurdî fêr bin. Yanê reng rûyê wan yê Rûsa bû. Min got hûn çima dixwazin me fêr bibin? Gotin em Kurd in. Heyran hûn ça Kurd in? Ez we dinêrim û ne mîna Kurdan in. Yanê dibêje hinek ji wan yek kurê wan pêş pêşmergê bi Barzanî re hatibûn yek kurê wan bû, dudu jî neviyê wan bûn. Yanê diya wan û pîrka wan Rûs in. Lê xwe li kurdîtiyê girtine, hatine xwestine zimanê kurdî fêr bin. Yekî ji wan bi soranî xweş zanibû. Yanî hatina wî tenê ji bo ku kurmancî fêr bibe. Yanî ser vê vê dereceyê danûstendinê me wek herdem jî me hewl daye xwe bi Kurdistanê ve girê din. Ev jî yek ji wan girêdanan e ku me kiriye. Ez ser mesela vê pirtûka Ezîzê Ziyo hinek tiştên din jî bêjim. Em Ezîzê Ziyo bi rûsî nivîsandibû min kire kurdî. Lê wextê min kire kurdî jî min texmîn kir ku zêde nebûye malê gelê kurd. Gerekî bikeve her malekê ev pirtûk. Min hinek kesan re danûstandin çêkir, yek ji wan Tahir Hewramî ku bingehdarê revenda Kurdistanî ye, yanî wî ew kar dest pê kir. Wî xwe da ber wî karî ku wê kitêbê bi tîpên erebî jî çap bikin li Kurdistana Başûr belav bikin. Û piştre jî niha jî di proseseke ew ê de ne ku ew pirtûk bi zimanê soranî jî wê bê çapkirin. Û eynî kitêb dema ez çûme Zaxo li zanîngehê wê derê jî min behsa vê kitêbê kir. Yanî serokatiya zanîngehê xwe da ber vî karî got em ê vê pirtûkê hewl bidin bi tîpên erebî jî ba xwe çap bikin û hinek beşê wana wek ders li unîversîteyê li zankoya Zaxoyê bidine xwendekarên xwe û ew kar jî wê bi ser keve. Yanî Barzanî ji bo evîna hindava gelê xwe de hatibû Ermenistanê. Paşê ew çû hinek welatên dinê jî wek Bekuyê, wan dera jî. Yanî hinek caran dibêjin ku şexsek tenê zêde tişt nikare bike ji bo gelê xwe. Lê em dibînin ku şexsê Mela Mistefa Barzanî. Roleke mezin lîst ku îro welatekî me yê hema bêje serbixwe heye li welêt bi parlament û bi hikûmet û bi her tiştî ve û ev hemû bi saya serê wî ye. Niha ez bême ser mesela wê strana ser Barzanî we guhdarî kir. Ev stran çawa xuliqî, çawa hate belavkirinê? Yanî xwediyê vê stranê Kurdekî Ermenistanê ye, navê wî Îş Îşxanê Aslan e. Îşxanê Aslan ev kilam çêkir. Him gotinên wê him jî muzîka wê. Û anî radyoyê da Aramê Tîgran ku Aram bistirê. Aram got ez nastirêm ji ber ku ez ermenî me, ermenî wê ji min bixeydin ku tu hatî pesnê serokê Kurda didî. Wan sala ez 17 18 salî bûm komeleke me xwendekara hebû min behsa akademîsyen Kenyazê Îbrahîm kir. Kenyazê Îbrahîm wî wan sala li Ermenistanê bû û serokê komela xwendekaran bû. Yanî ew komela me gelekî xurt bû ji ber ku zanekî wisa li pişta me sekinî bû. Hemû xercên bi komelê ve girêdayî wek kirêkirina salonan û wek kirîna kulîlkan û çêkirina afîşan û yanî kirêkirina otobûsan ji bo çûyîna gund û civîn mivîn derbaskirinê hemû Kinyazê Îbrahîm dikir û Kinyazê Îbrahîm piştre jî çû ew karê xwe li Qazaxistanê berdewam kir. Yanî hîmê kurdayetiyê yek ji wan wî danîbû, yek jî akademîsyen Nadîrov û îro ez gelekî şa me ku piştî çûyîna wan du akademîsyenên me yî mezin ku Yanî dilê her kurdekî êşiya bi çûyîna wan re, zarokên wan heta bûka wan jî Narîn Nadîrov bûka Nadîrov e û kurê Kenyazê Îbrahîm Kekê Wezîr ewana karê bavê xwe berdewam dikin di hêla kurdayetiyê de. Îja dixwazim bêjim wextê Aram ku nestra ew komela me da grûpeke kilam û reqasê hebû. Ez jî dengbêjê grûpê bûm qaşo. Îja wî camêrê ku ew kilam çêkiribû got Têmûr Aram nastrê were tu bistrê. Min got ez ê bistrêm. Îja wê demê bavê min nehişt. Bavê min serokê radyoyê bû, got nabe ku tu bistrê, got ez vira kar dikim û diya te jî li radyoyê kar dike, tu jî strana bêjî wê bêjin eva radyo kirine mala xwe ez nahêlim. Îja ewî camêrî got apo ez ê ser te şiket bikim ku tu nahêlî ku ez wê kilamê bêjim. Bavê min jî got here şiket. Ewî got qey heneka dike. Çû ba serokê Radyo Ermenistanê got me kilamek çêkiriye em dixwazin ku Têmûr bistirê lê bavê wî nahêle ji ber ku kurê wî ye dibêje wê bêjin we kiriye mala xwe ev radyo. Îja serokê radyoyê hat bal bavê min got ku heyran sûcê Têmûr tune ku kurê te ye yanî eva kilam e kilameke bira bistirê. Îja ew kilam min stira hinek kes li înternetê belav dikin ku ew kilama aram e ne ya aram e a min e wek we dî. Îja ez çima ser wê meselê sekinîm ser wê kilamê ji ber ku Ji Moskow ji ber ku radyoya me malê Moskow bû. Ji Moskow carna ji bavê min re telefon dikirin digot kilama ser Barzanî çend rojan nedin. Yani me ji wê kilamê fêm dikir ku pêwendiyên Sovyet û Iraqê xweştir bûye. Yani naxwazin Iraqê bixeydînin. Û digotin nedin. Piştî çend roja carek din telefon dikirin digot ev ê kilamê hero bidin. Yanî me ji wê jî texmîn dikir ku yanî danûstandinên Yekîtî Sovyet û Iraqê xira bûye û wisa xuya dike ku peywendiyên Sovyet bi Kurdan re xurt bûye. Lema digotin ew ê kilamê hero bidin ji bo şiyarkirina gelê Kurd. Ez wê jî bêjim wextê serekê radyoya Moskow ya temamiya Sovyetê destûra dirêjkirina wextê radyoya Êrêvanê dide. Yanî wek min got pir xebatkar jî zêde dibin, maaşê wan jî pir zêde dibe û wê derê dibêje dibêje ku ev kar bi saya serê wê yekê ket bi ser ket Ji ber ku Barzanî wextê çûbû ba Xruşov, ji wî re gotibû Radyoya Êrîvanê pir alîkariya me dike di şerê me ji bo rizgariyê, ji bo azadiyê. Yanî bernameyên Radyoya Êrîvanê gerekî bêne xurtkirin û bêne zêdekirin û lema zêdekirin. Û ez wê jî bîr nekim bêjim ku bi zêdekirinê re tevayî antenayeke xurt danîn ku tevaya Kurdistanê bikaribe guhdarî bike û heya dervayê Kurdistanê hinek kesa digotin li Kanadayê jî radyoya me guhdarî dikin. Yani Gotina min ew e ku ev pirtûk gelekî kêrhatî ye, gelekî delal e û hema bêje bi zanyarî hatiye nivîsar. Yanê Ayîzê Ziyo Bedirxan jî di nav Komara Qazaxistanê de jî pir bi nav û deng e. Yanê ser Serokkomarê li Qazaxistanê Nazarbayev Karê wî qîmet kiriye, wêneha wêne bê ser ekranê. Karê wî qîmet kiriye wek aborîzanekî pir serketî, yanî aboriya Qazaxistanê bi saya serê Eyzê Ziyo jî wisa xurttir bû. Eyzê Ziyo ji ber ku berê li ciyekî kar dikir, serokê bazayekî bû, bazaya yanî fêkî û sebze û şînahî pincar û wana bû ya tevaya li bajarê Almaatê û 3000 kes ber destê wî kar dikirin û em gelekî şane ku îro ew karê kurdetiyê ku bingeha wê Nadir Nadirov û Kinyazê Îbrahîm danîbûn, bi saya serê kesên wek Eyîzê Ziyo yanî gelek kesên din wek mamostayên unîversîteta yanî xwediyê hotêla gelek kesên muhandis hene wê derê, gelek welatparêz hene, dersên zimanê kurdî têne dayînê. Evana hemû bi ser ketin û ji bo ku hûn welatparêziya wana bihesin du hotelên Kurda navê Kurdî lê kirine yek Mêrdîn e yek jî Êrbîl e. Yanî bêhneke kurdayetiyê ji hemû Kurdên Qazaxistanê tê û ew bingeha ku li Ermenistanê hate dayîn ya çand û edebiyata me niha bi awakî serketî li Qazaxistanê pêş de diçe. Li mekteban de dersê zimanê kurdî yê ku Kinyazê Îbrahîm amade kirine kitêbên dersan, bi wan kitêban ders didine zarokên Kurda û Kurdayatiya wan jî gelekî xurt e. Hinek gund hene wek Qeşqe Bilaxmerî diçe wê derê zarokên berî mektebê xê ji Kurdî zimanekî din ê nizanin diçin mekteba tenê bi zimanê Rûsî û Qazaxî fêr dibin. Heta niha jî li wan gunda jinên Kurda Pir xalîçeyên ku berî 200 300 salî dihatin çêkirin eynî wisa çêdikin. Yani ez dixwazim bêjim şansê me baş bû ku xwediyê vê vê pirtûka Delal Eyzê Ziyo. Niha jî bûye serokê rêxistina Berbangê ya Kurdên li Qazaxistanê. Em hêvîdar in ku ev pirtûk bikeve her malekê yanî bibe milkê hemû Kurda. Yanî heger pirsê we hebin ez ê bi dilxweşî bersîvê bidim. Ez bawer dikim ku tiştê min dixwest ser vê kitêbê bigota me got. Ha tenê ez wê bêjim ku ev kitêb kî çap kiriye. Ew weşanxaneyek heye li Stenbolê navê wê Doz e. Weşanxaneyeke here kevnare ye. Gelekî nav û deng e. Yanî Koroglî Karaaslan ew bi awakî gelekî bedew û cidî çap kiriye. Yanî Koroglî Koroglî Karaaslan jî kesekî şexsekî navdar e. Yek ji bingehdarên Kurdkavê bûye niha jî Pêlkurdê de di rêberiyê de ne. Hetanî îro jî bi karê çapemaniyê ve bi wê re tevayî karên kurdayetiyê jî dikin, dersên kurdî jî didin, piştgiriya dersên bijarte yê hilbijartî dikin ku niha li Tirkiyeyê û li Kurdistana Bakur gelekî belav e. Ez dixwazim Tiştekî din ê jî bêjim wek ji navê Riya Teze ew Bêlas Turkî jî wê bernameyekê çêke van roja ser mesela dersên hilbijartî. Em bi malpera xwe re xava tevayî em piştgiriya wan dersan dikin û em dibînin ku hinek kes hene dijin û naxwazin ku ew ders bên derbaskirin. Ew mîna wê yekê ye ku wextê radyo dana me, me jî gerekî wan sala bigot ev ya dewletê ye em naxwazin. Em dibînin ku tiştên Dewlet pişta karekî bisekine ew kar her bi ser dikeve û wek me dî ev kurdatiya Kurdên Qazaxistanê, Ermenistanê, Gurcistanê û gelek warên din bi saya serê wan ocaxên çandî ne wek radyoyê, wek rojnameyê, wek komelên xwendekaran, komelên rewşenbîra bi saya serê wê em ewqas bi ser ketin me xwe li Kurdistaniya va dane girêdan û karê me yê sereke ew e ku em çi karî bikin bi gelê xwe re bikin, bi welatê xwe re bikin. Lema jî me pêwîst dît ev pirtûka Eyzê Zîyo ji wê Ewa teng derxin ji ber ku wextê tenê ya rûsî be beşeke miletê me dikare bixwîne yê ku rûsî zanin. Ji ber ku heger ew kitêb bi kurdî be û li Rûsyayê û li Yekîta Sovyeta berê komerên wê bê belavkirinê ew jî têr nake ji ber ku tenê kurdên Rûsyayê û Yekîtî Sovyeta berê dikarin bixwînin. Me hêja dît, me ew kar da ber xwe ku ev bikine milkê hemû Kurda. Ji xwe bûye milkê Kurdê Kurdistana Bakur ku dikarin ji dozê wê pirtûkê bixwazin. Li Başûr jî wek min got di rê de ne ku wê him bi tîpê erebî derkeve bi zimanê kurmancî Hem jî wê bi zimanê soranî jî derê, bi zaravê soranî derê. Û em hêvîdar in piştî xwendina vê pirtûkê wê hestên kurdewarî di nava hemû kurda de yani wê xûna wan hilbigere û wê xwe bi kurdbûna xwe serbilind bibin. Û her kesê bêje em neviyê, em zarê wî şexsê efsaneyî ne ku kesên wek Xruşov li pişta wî sekinî bûn. Wê xwe serbilind bibînin ku eva Bi saya keda wî kesî ye ku beşeke welatê me hema bêje bûye dewlet. Û em wisa bawer in ku ev pirtûk jî wê misqalekê rola xwe bilîze di xurtkirina avabûna yanî Kurdistana me serbixwe. Ez ê bi vê yekê ser mesela wê pirtûkê bernameya me xilas bikim. Heger pirsê we hebin ez amade me bersîva wana hemî bidim yanî gorî karebûna xwe. Heger na jî em ê careke dinê wê stranê guhdarî bikin ku roja bûyîna Mela Mistefa Barzanî li goristana wî jî ev stran û Strana Aslîka Qadir ya welatê me Kurdistan e li wê derê yanî tê bihîstinê roja bûyîna Barzaniyê mezin de ew stran ew her du stran têne dayînê û ew stran heta roja îro jî rewşa xwe winda nekiriye û wan sala jî tê bîra min rojê yekşema wextê kilamên bi daxwaza radyoguhdara dihatine dayînê, kilama ser Barzanî hema bêje di cêrgeyên pêşin de bû, her yekşemê ew kilam elam dikirin. Gelek spas ji bo bîneran. Eger pirsê we tune bin em ê carek din wê stranê guhdarî bikin û bi vê yekê ve xilas bikin. Eger pirsê we niha tune bin hûn dikarin paşê jî binivîsin em ê bersîwa wan ser malperê bidin. Ez ê ji we re bêjim xatirê we û gelekî spas ku we guhdariya min kir û piştî hûn her kes ji we hewl bide wê pirtûkê peyda bike û bixwîne ji ber ku wextê min werdigerand ez bi her xetekê ve dijiyam yanê yanê xwîna min jî dikeliya yanê min xwe serbilind didît ku kesekî ha me li cîhanê daye naskirin yanê wextekê ku navê Kurda jî hinek kesan nebihîstibû lê navê Barzaniyê mezin bihîstibû. Em ê ji Ezîzê Ziyo Bedirxan re jî bêjin spas. Ha tiştek kete bîra min ez ê vê jî bêjim ev gelekî muhîm e. Yanî min got wextê Barzanî ji gundê xwe derket çû Kremlînê ne perê wî hebû ne ziman zanibû û hem jî bin kontroleke mezin de bû di hêla dewletê de. Lê ew karibû bişiya piştovanê wî jî bavê Ezîzê Ziyo bû, Ziyo bû. Apê Ziyo min bi xwe jî dîtibû. Mirovekî gelekî zana û aqilmend û tiştê herî ecêb ku ji we re bêjim bi zazakî piranî zanibû. Yanî kurmanciya wî jî xweş bû. Ez rind zanim ku bi ewî ew karê ku Barzanî ji gundekî Uzbekistanê here Moskvayê karê nasname çêkirinê û rê dîtinê û alîkariya aborî kirinê hemû bi destê wî kesî hatiye kirinê. Wextê xeberdana min bi apê Ziyo re hin tişt gotin lê ewqas aqilmend bû ku yanê surê dewletê hebûn ku nikaribû zêde bigota. Lê min texmîn kir ku ewî ew kar daye meşandin. Karê ku Barzanî ji gundekî gîhandiye heta Kremlînê û belkî jî alîkariya wî di wî karî de jî hebûye ku bikaribe ji deriyê Kremlê bikeve here heta ba Xruşovê mezin. Ez ê bi vê yekê xilas bikim û mala va we gelek spas. Ez hêvîdar im ev bername bi dilê we bû. Em ê tiştên ha berdewam bikin. Gelek kitêbên dinê jî hene em werdigerînin ji Rûsî û dikine milkê gelê xwe û em bi wê jî nasekinin. Em hewl didin ku ew tîpên erebî jî çap bibin ku kesên tîpên latînî nizanin bikaribin bixwînin. Em hewl didin ku. Ev kitêbên ha bikevne destê her kesî û bi soranî jî çap bin. Ez nimûneyek tenê bêjim du cildên Kinyazê Îbrahîm yê ser wêje û çand û edebiyata kurdî ku dozê dîsa dozê çap kiribû. Ewa jî me hewl da me ji rûsî kire kurdî û ji kurmancî jî me kire bi soranî bi tîpê erebî jî me çap kir. Kesekî bi navê Zikrî Mûsa alîkariya kek Kinyaz kir, rehme lê be, rehme li Kinyaz be û ew kitêb bi tîpê erebî jî ew her du cilde li Kurdistana Başûr jî derketin û em hêvîdar in em ê hemû berhemên giranbiha Bi vî awahî bigihîne miletê xwe û welatê xwe û xelkê xwe ku em bizanbin ku em Kurdistanî ne. Yanê tiştek jî bêjim belkî bi vê mijara me ve girêdayî nîne. Em gerekê her kes ji me Kurdên Sovyet berê bizanibin ku Kurdistan Başûr welatê Başûriyan e. Piştre dikare bibe welatê me jî bi şertê ku Başûrî me qebûl bikin. Yanê em jî dibînin ku me qebûl dikin û welat welatê me hemiyan e. Lê heger em dikevine wî welatî gerekê em bi pirtûka bi qelemê, bi çanda xwe, bi kilamê xwe bikevine wî welatî, ne ku bi çekên ji ji hinek welatên xerîb hildin û bi wan çekan herin li welatê xwe yî azad bûyî. Gelek spas bînerên hêja, gelek spas derhênerê me Maruf Aslanov jî ji wî re jî gelek spas. Ez hêvîdar im kek Maruf du wêne jî du sê wêne jî nîşan neda bira nîşan de yek ku serokê Radyoya Ermenistanê gazî serokê Radyoya Êrîvanê ya Kurdî kiriye û bimbarekiyê dike didê ku me wextê we zêde kiriye eva ew deme ji Moskvayê jê re telefon kirine gotine ji navê me spasiya Radyo Êrîvanê bike ku deng Yekîtî Sovyet digihîne tevaya Kurdistanê. Ez ê bi vî awayî xelas bikim. Mala we ava gelek spas û bi xatirê we. Menemen xas palavan no Barzani Barzani Tu agîtî komandarê Kurdanî Kurdanî Tu xwe azadarê miletî Miletî Navê te bê mera sond û ziyaretî Ziyaretî Tu Kurdistan te te fire ma dilê neyara Neyara Mile ra benge û gure ruhun stîlê zulkara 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 Zulkara. Çimê xasî û zureta Kurdanî Kurdanî Caş û caşa bike dîl û perîşan Perîşan Boy dayika Kurdê hêsîr Kurdistan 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 te difire rema dilê neyara Neyara Mile re benge û gure ruhun stînê zulkara Zulkara.